Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê tema şebanê hêja. İnşallah teqrîben weka saetekî em ê dersa Rîsalê Nur bi Kurdî bibêjin. Îşev Seydayê Mala Feyzî tune ama hevalekî me yê hêja heye navê Mihemed Şerîf e. Ew jî ji Rîsalê Nur xweşî fehm dike. İnşallah em ê godariya wî bikin. Û di arê da jî dersa ku ew dixweyne em ê ser vê hinkî bisekinin. Evet Kekê Şerîf tu dest pê bike înşallah ji Rîsaleyê Nûr peyva heftemîn bû herhalde em li wê derê mabûn. Ji wê derê înşallah ji me re hinkî bixweyne em ê godariya te bikin û hinkî ciyê ku hinkî muxlaq bin jî em ê li ser wê hinkî bisekinin. İnşallah. Kerem ke Kekê Şerîf. Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peyva heftemîn, Er dixwaze zanibe, Amentu billahi ve bil yevmil ahir, çiqas du heb tilsimên qîmetdar in, du heb kilîdên meselê û muşkilê menîdar in û çawa hel dikin wî tilsima muxleqa alema gerdûnê û çawa vedikin ji ruhê beşer re derê seadet û hebûnê û tevekul û îltîcaa Xaliqê xwe, digel sebr û sual û duayê Raziqê xwe, digel şukr û çiqas Du heb herman û du heb derman û tiryakên menfeetdar in û guhdarîkirina Quranê, ketinê, ketina binê hukmê wî, kirina nimijê, terka gunehên mezin, di rêya ebedul abadê de çiqas bilêtên muhîm in, bi qîmet û rewnexdar in, zadê axiretê in, nûrê gorê ne. Eger dixwaze vana zanîbe, li vî hîkayeya piçûk a temsîlî mêzeke, guh bide. Yanî Kekê Şerîf li ser îmana bi Xwedê û îmana li ser axiretê yanî çawa fayda wî hene û li pêşiya me seyahateka zêde zêde mezin heye û baweriya Xwedê û baweriya bi îmana axiretê yanî çawa faydeyên mezin di van her du heqîqetên mezin de hene û van îmana ku meriv bi Xwedê tîne bi axiretê tîne çawa ji bo seadeta meriva dinyayê ye Çawa dibe wesîla wê seadetê? Hezretî Ustad li ser wî ew ê bibêje. Yanî evana du heb tilsimê pir mezin in. Yanî îmana bi Xwedê, îmana bi axîretê. Yanî ev fayda van her du heqîqeta him ji dinyayê re, him ji axîretê re, him jî li pêşiya me seyahateka ebedî heye. Yanî di dinyayê de em ne ebedî ne, di dinyayê de em fanî ne. Em weka seyyahekî ne. Çawa em ji alema erwahê hatine dinyayê, em hatine zikê diya xwe, ji zikê diya xwe hatine dinyayê. Di dinyayê de jî sebîtî heye, piştî wî cihanî heye, piştî wî ixtiyarî heye ku pîr dibin însan. Piştî wî jî ew ê herin qebrê, piştê qebrê ew ê herin berzaxê. Ji wê dire em ê dîsa em ê heşr bibin, ew ê Xwedê dîsa me çêke, ew ê dîsa me îhya bike. Roza roja heştê û roja mîzanê her kes di gora emelê xwe bigihîjine Xwedî wan bikişîne hesab. Piştî wî jî herin cennet û cehennemê. Yani ew baweriya bi Xwedê û baweriya bi îmana axiretê. Di vê seyahata ebedî de ku di pêşiya me pir dirêj e, çawa faydekî çi çi heye di van îmana de ew ustad li ser vê heqîqetê ew tişkî xweşik bibêje. Tabi mesela em bê rêwîkê çawa em derdikevin çolê, hîna di mala xwe de em bê zad û zaxira xwe hazir dike. Tedbîra xwe dibîne, nanê xwe, ava xwe hazir dike, kîl çolê perîşan nebe, birçî nemîne û em ê jî herin axiretê. Rêkê dirêj û tarî li pêşiya me ye û Ustad Hezretlerî divê eceba îmaniya bi axiretê û bi Xwedê mirov baweriya xwe pê bîne. Li axiretê çer re ji me re divê zad û zaxîre, çer re ji me re divê nûr û boraq qala wî dike û temsîlî hîkayekê dibêje. Vî temsîlî hîkayan em çixwe xweş fehm bikin û ji li heqîqeta vî Amentu billahi ve bil yevmil ahir em ê tam fehm bikin înşallah. Kerem ki. Eger dixwazi vana zanibi li vî hîkaya bêçûka temsîlî mêzeke guh bide. Di zemanek de eskerekî di meydana herb îmtihanê de û di dewerana kar û zirarê de kete weziyetek zehf xirab. Wiha kî, Rast û çep ji du aliya de bi du hev birînên kûr û xeddar birîndar e û li pişt wî şêrek mezin weka ku hicûmê wî dike li bendê nobetdar e û li pişt çavê wî darek îdamê çikandiye çiqas ehbabê wî hene wî darê Wî dara çikandî wan mehf dike û li benda wî jî. Digel vî halê seferek wî ya dirêj heye nefî dibe. Bi van halê wî perîşan bûne beraber jî. Yolcu ew ke guh heye. Seyahateke guh heye. Tabi. Ew bêçare di ew bêçare di nav vî tirsê de bi umîd difikire ji nîşka wî zatek nûranî xêrwas mîna Hezretî Xidir ji rastê wî peyda bû jê re got, Bê umîd nebe ez ê du heb tilsim bidim te, Te bielîmînim, eger tu bê dev îstîmal bike, xweş îstîmal bike, xweş bixwîne, xweş wana hîn bibe, ew şêr, ew şêrê ji te musexer û amoş bibe. Hem ew dara îdamê ji bo kêf û seyranê bibe darê xweş, dara hêlîkanî. Hem ez ê du heb derman bidim te, tu xweş îstîmal bike, ew her du birinê te yê ragirtî, Ê bibin du heb çîçekê letîf, gulê bîn xweş, gulê Muhemmedî, silava Xwedê ser wî be, hem ez ê biletek bidim te. Bi wî weke tu bifiri rêya salekî tu di rojkî de biqedîne. Hem eger tu bewer nakî perçekî biceribîne, tecrûbe bike. Bawerê te tim be perçekî tecrûbe bike. Heta tu rastiya wî fehm bike, Bira jî perçekî ceriband, heqeten perçekî tecrûbe kir, rastiya wî tesdîq kir. Belê, ez, yanî ev Seîdê bêçare jî viya tesdîq dikim. Yanî Ustad Hazretlerî dibêje, ez jî viya tesdîq dikim. Lewra, çima? Min pêçek ceriband, rastiya wî min gelek dî. Ji ev paş, du wî re. Yanî Gege Şerîf ev ya ev ya fam bikin, xweşik fam bikin. Demekî Hezretê Ustad di vê der de weziyeta eskerekî dibêje, pir weziyeteka xerab de bûye. Di îmtihana kar û zerar de bûye û halê wî jî ti halekî nexweş bûye. Yani halê wî çawa bûye? Hezretê Ustad wî ya teswîr dike. Dibê di halekî wisa de bûye wî eskerî di Sînga xwe da di alî rast û çepê xwe da deheb birînê wî yê kûr hene. Deheb gula xwariye û li dawiya wî jî şêrekî heye û her gav dixwaze ku wî bigire wî perçelemîş bike û di pêşiya wî da jî ewekî heye darekî çikandiye li wê dere dost û ehbabê wî tev li wê dere dalqandîne. Û li pêşiya wî jî dîsa seyahateka dirêj heye. Seferekî. Seferekî wisa dirêj heye. Mecbûr e ew di wê seferê de jî here. Di vî halê xwe yê xerab de, di vî halê xwe yê perîşan de ye ku eceba hinkî tefekür dike, difikire eceba ew ê çawa be halê min. Di neqlekî de nêre li alî milê wî yê rastê de zatekî xêrxwaz, Zatekî weke Hezretî Xizir tê pêşiya wî dibe, qet muteesîr nebe, qet umîdsiz nebe, qet ji halê xwe re perîşan nebe. Ez ê îlacekî, di îlaca bidim te. Ku wan îlacê ku ez bidim te tu wana tecrûbe bikî, tu wan melhema li wan birînê xwe bixî, ew wan birînê te ew ê di neqlekî de baş bin. Ew ê her hebekî bibin weke gulekî Muhemmedî. Ew ê bînê xweş bidin. Û ez ê tilsimekî bidim te, duakî bidim te, ez ê sirrekî bidim te ku tu wî tilsimê xweş bixweyînî, tu jê îstîfade bikî, tu jê îstîmal bikî, ewî şêrê dawiya te ew ê ji te re bibe weke hespekî. Tê ji xwe lê siwar bê, tê li kêf û seyrana xwe binêrê. Û vê dareka te, dara ku li pêşiya te wan dost û ehbabê te tevvekî li wê dire îdam dike, perîşan dike. Bi wesîla wê duayê ew ê ji te re bibe weka hêlekankî, ew bibe weka salincaxekî, tê ji xwe lê binêre tê li kêfa xwe tê da bikî û ez ê bilêtekî bidim te, bilêt. Ew jî en muhîm jî ev e. Ev ê bilêtê ku tu îstîmal bikî tê weka tê li teyarekî siwar bî, aynen rêya bi salekî tê di rokî da veya rêya bi salekî tê di saetekî da qet'e bikî, tê dewam bikî. Yanî Hezretî Xizir Tewsiyekî wisa lê dike. Dibê ez hinkî îlaca bidim te û ez ê tilsimekî, duakî ez ê ji te ra, ez ê nîşanê te bidim te tu ya bixwîne tê bi wî şeklî şêrê te be ji te ra hespekî û wê dara li pêşiya te ku dara îdame, îdamê ew ji te ra weke salincaxekî, weke hêlekanekî û wê bilêtê jî tu di zemanekî hindik de tê her ciyê xwe yê ku mexsûdê te ye, metlûbê te ye. Feqet piştê Hezretê Xizir teklîf ji cîkî din ê jî tê. Ji alî wî yê çepê jî weka şeytan kî dessas û ayyaş tê pêşiya wî. Ew jî hinkî bi tedbîrên nexweş, hinkî bi teklîfên nexweş tê pêşiya vî eskerî. Gelo ewî teklîf û tedbîrê wî. Wî wî camêrê çi ye hela em ê godariya wî bikin. Hadi çepê da jinkî qise jêr tê. Milê wî çepê da weka şeytan merivkê weka şeytan dessas û ayaş dixwaze ku wî bixapîne. Yani ev teklîfa ku Hezretê Xizir lê kiriye godariya teklîfa wî neke wî bixapîne wî bixirîne yani ew teklîfa ew şeytan çi ye hela wî ji me re bixwîne. Ji ev baş du wire du Hezretê Xidir da nîşkavê di ku merivek xapinok dessasê eyyaş Mîna şeytan, yekê bêbextê qerlaş, tev û gelek zînetê fentezî, destê wî de gelek zînetê fentezî heye, sûretê xemilandî, meşrûbatê serxweşker, hat û derket pêşiya wî sekinî. Yanî di destê wî de tiştê wisa hene ku meriv kare pê bixape. Yani tiştê bi zînet, tiştê wisa li kêfê, li şahiya meriv tê, tiştê ku meriv pê bide xapandin, tiştê serxweşiyê di destê wî ayaş û Şeytanî da heye tê pêşiya vî eskerê û hingî teklîfa lê dike. Ê, kerem ke. Jê re got, Hey heval, were em bi hev re serxweş bibin. Kêf û zewqê bikin, dilgeş bibin û li van sûretê keçê bêdev binêrin. Wan awaz û melodiyên xweş guhdarî kin û wan xwarinên xweş û şîrîn bixwin. Sual, Jê hinkî suala ji dipirse. Ew şeytanê dehsaz. Aha, ev çi ye di devê te de tu bi dizî dixwîne? Cewab, Tisimek e. Û Hezretî Xidir tisimek rave dabû, ew wî bi dizî dixwîne. Vê jê dipirse, Ew çi ye devê te de tu bi dizî dixwîne? Ew jê divê kî, Tisimek e. Ca dev berde ji van tiştên nayên fehmkirin. Em kêfa xwe ya hazir xira nekin. Sual kine jê dipirse, Sual, Ma ev çi ye di destê te de? Cewab, Derman e. Cavê bavêje tu saxlem e, çiyê te heye hayde zemanê çepiga ye. Sual, Ha ev kaxizê pêşnîşan çi ye? Cewab, Bilêtek e, seneda teînatekî ye. Ca wan bişirîne, wan biqelişîne. Wî heyama bihara xweş, seyr û sefer bi min û te ketiye. Dibê, van tişta jêr dibêje, dibê û bi her fen û hîlebazî ji îqnaa wî rê dixebite, ji îqnaa wî re dixebite. Heta ew rebenê bêçare jî mîqdarekî mêla xwe dide kê, belê însan tê xapandin, ez jî bi destasek wiha xapiyam. Ev meriv nişkavê dengek weke brûskî di gohê wî dibê, Zînhar, saqin! Ha nexape û ji wî desasê re bêje, Er şêrê piştî min dikare bikuje û dara îdama pêşiya min dikare rake û birînên rastî û çepê min dikare rehet bike û sefera pêşiya min dikare îptal bike, çarekî te heye dikare hayde bike û nîşan bide. Em te bibînin, piştî were bêje em kêf bikin, na eger nabe, hiş be ey sersem. Hate ew zatê semawiyê mîna Xizir, gotin û şîretê xwe bibêje. Hîkaye li vir xilas bû yani temsîlê hîkaye li vir xilas dibe. Demek evî merivê weka şeytan, dessas, ayyaş yê ku dixwaze evî eskerî bixapîne, demekî bi teklîfê wisa hingî cazîbedar, Bi weke hingî bi zînet tê pêşiya wî. Û hingî suala jî hawê ku te xwend lê dike, dibe ew çi ye tu tişkî devê xwe de dixweyînî, dibe ev ye tilsimekî ye, ev ye duakî ye, dibe heyra dev ji vê dua muayê berde dibe. Û dibe ew çi ye di destê te de ew melhemekî heye, dibe wela ev ya melhema van birîna ye, dibe dev ji wê melhemê jî berde. Tu baş î, were em ji xwe li çepka bixwin, em ê ji xwe li kêfa û şahiya xwe binêrin. Û ev çi ye di destê te de dibe ew tayînat senedîkî ye, ew bilêtekî ye. Di pêşiya min de seyahateka dirêj heye, dibe dev ji viya berde di vê zemanê biharê de em ê li kêf û rewşa xwe binêrin, seyahat ji me re çi lazim e? Bi her desîsê dixwaze ku wî bixapîne. Piştî wî di milê wî yê rastê de dîsa ji aliyê Hezretê Xizir de di goyê wî de dengekî çêdibe. Dibe zînhar Yanî qet'î pê nexape û jêr bibêje, ji wî dessasî, ji wî ayyaşî, ji wî şeytanî ra bibêje, Eger îmkana te ku hebe, ewî şêrê dawiya min tu wî bikuje û vê di pêşiya min da jî darekî ku mesela dara ku dost û ehbabê min tevekî li wê derê daliqîne, vê darê jî ku îmkana te hebe wiya li pêşiya min rake Ol pêşiya min jî seyahateka mezin heye tu viya jî dikaribî ji destê te were ev ya îptal bikî û li rast û çepê min jî. Di heb birînê kûr di min de hene ez pê nexweş im tu wana jî karî rehet bikî wê çaxê bibêje were ez tu çawa bibêjî ez ê xeberdana te bînim bicî ez ê li te li pey te werim yanî bi wê şeklî yanî ev ya temsîlekî ye Hazretî Ustad bi vê temsîlê heqate halde di dinyayê de Ev tevek însan, tevek Müslüman ji alîkî da melekê îlham heye, ji alîkî da şeytan heye. Melekê îlham bi wesîla melekê îlham Xwedê dixwaze bi rêya îstîqametê, bi rêya îslametê, bi rêya îmanê da miharin. Feqet nefs û şeytan jî muselletê me bîye. Û ku ji ber nefs û şeytan muselletê me bîye dixwaze ku meriv têxe xizmetkarê hewa xwe, nefsa xwe û tiştê ku Xwedê jê hez neke di pêşiya wan de meriv bibe. Ji ber wê demekî îmtihana dinyayê demekî evana îcab dike. Yanî ji alîkî şeytan muselletê me dibe, ji alîkî jî melekê îlham bi rehmeta Xwedê dixwaze em bi alî başî û xêrê de herin. Yanî ji ber wê demekî ew ê eskerî her însankî weka şik dirûbê wî eskerî pê dixe. Yanî ev ê îmtihana li pêşiya wî eskerî çi hebe Tevvekî heqate halde avana di me de van tişta hene yanî. Ji ber wî ustad ana wî heqate viya bibêje, eceba ewan birîna çi ne, eceba ewî şêrî çi ye, eceba ewê dara îdamê çi ye, ewê seyahatê çi ye, ew Hezretê Xizir kî ye û ew merivê dessas û ayyaş û weka şeytan ku van teklîfên nexweş tê pêşiya meriv dixwaze ku meriv bixapîne, ew kî ye, ewana wê tevekî bibêje. Kerem kir. Heqata wî temsîlê divê ji xwe înşallah. Nexwe belê. Zanî evan temsîla Kekê Şerîf Birakê Şerîf evan temsîla Hazretî Ustad mesela hinkî heqatê Quranê pir dûr in, pir kûr in yanî bi eqlê meriv meriv tam jê fam nake. Ji ber wî temsîl dibe weka dûrbûn e dûrbûn. Dûrbûn çi ye? Mesela cî tişkî mesela ku dûr be bi wê dûrbûnê meriv nêz yanî ji meriv re nêz dike yanî. Yanî evan temsîlê Hezretê Ustad ku di Rîsalê Nûr de jî dibêje, eynî weka dûrbînan e. Yanî van heqîqetê Quranê ku pir dûr in, pir eqlê meriv nagihîje, Hezretê Ustad bi van temsîla nêzê eqlê meriv dike. Ji ber wî meriv heqîqeta Quranê bi van temsîla xweşik fehm dike yanî. Ji ber wî evan temsîla jî pir muhîm in yanî. Kerem ke. Nexwe, belê, ey nefsa min a zemanê ciwaniyê keniya, keniya ye, lê îro ji kena xwe re digirê. Bizan be, ew eskerê bêçare tu ye û însan e. Ew şêr jî ecel e. Ew dara îdamê jî mirin û zewal û firaq e ku bi dawerana şev û roja rê her dost elweda dibên, xatir dixwazin, hinda dibin. Ew esker bêçare nefse însan e û însan e. Û Yani her însan, her Müslüman aynı weka dirûbê wî eskerî pê dixe. Yani dirûbê wî eskerê ku halê wî, ehwalê wî çawa bû, di çi halekî nexweş da bû, aynı her însan, her Müslüman kî jî dirûbê wî pê dixe yani. Demek ki ewan her du birînê kûr di her însanî da hene ku ana wê bibêje acizî û feqîrî ye. Û her însan di dawiya wî de şêrekî heye ew jî ecel e. Ecel e ku her gav kare meriv bigire. Garantiya ti kesî tune. Meriv nizane deqekî bi şûna wê çi were serê meriv. Hezretî Ezraîl ew meriv bigire negire. Û em bibêjin wê dara îdamê çi ye li pêşiya meriv zewal û fîraq û zewal û fîraq mirin e yanî ku meriv ji vê dinyayê derdikeve. Û wê seyahata pêşiya meriv havê ku te xwend Li pêşiya me tevvekî seyahatekî wisa ebedî heye, dirêj heye. Bi vê vesîlê em tevvekî weka rêvîgî ne em diçin yanî. Eh, kerem ke. Ew her du birin jî ew di hev rast û çep wê de di hev birin hebe. Ew birin çi ne? Îzza beşeriya cefakara bêdawî ne. Ew ê din, birina din, feqra însaniyê eremkera bêpaşî ne. Yanî birakê şerî mesela acizî û feqîrî çi ye tu zanî? Ana mesela di ruhê însan de Hezretî Ustad Hawê ku dibêje, du heb birînê mezin hene. Yek acizî ye, yek jî feqîrî ye. Acizî çi ye acizî? Em bibêjin acizî em ewqas bêquwet in, em ewqas zeîf in. Mesela mîkrobekî diçe cîgera meriv, diçe vücuda meriv, meriv bi wê mîkrobê dimire. Meriv bi wê mîkrobê nexweş dikeve. Yanî quweta meriv, qudreta meriv nagihêje ku meriv xwe ji mîkrobekî muhafeze bike. Veya em bibêjin mesela di dinyayê de van nexweşîna hene, em bibêjin derketine, em nikarin xwe li qarşî van nexweşîna muhafeze bikin. Hemû însan giş eynî yani. Hemû însan tabî tabî. Qarşî ezîz Veya em bibêjin mesela yildizekî bi dûvik ku dibêjin quyruqlu yildiz. Tê dixwaze ku li dinya meriv bikeve tevek beşer, tevek dinya, tevek evê teknolojî vê quweta însana nikarin wê bidin sekinandin. Yanî ji ber wê di ruhê însan da nexweşînekî mezin heye ew jî acizî ye. Feqîrî çi ye? Feqîrî ew e ku îhtiyacê me pir zêde ne. Mesela îhtiyaciya me bi hewayê heye. Ka em bi quweta xwe, bi serweta xwe karin hewayê ji bo xwe çêkin? Na, Xwedê dide me. Îhtiyaciya me bi biharê heye. Ka em biharê çêdikin? Xwedê ji me re dişîne. Îhtiyaciya me bi avê heye, îhtiyaciya me bi cennetê heye, îhtiyaciya me heye ku em dixwazin ebedîyen em wisa cihan bimînin, genc bimînin. Em dixwazin tevek dost û ehbab û aba ecdadê xwe re ebedîyen di cennetê de bi wan re bin. Ka vana em karin bi serweta xwe, bi zengîniya xwe, bi quweta xwe vana çê bikin. Na. Demekî evana jî tevek îhtiyaciya meriv in. Yani îhtiyaciyê meriv ku zêde çiqas zêde be meriv ewqas feqîr e. Yani ji ber wê Ana îhtiyaciyê meriv bêhed in yanî hed û hidûdê wan tune. Ji ber wî di ruhê meriv de feqîrîkî wisa mezin heye. Yanî ji ber wî mumînekî veya însanekî di dinya de ji bo ku çawa ew ê rehet bibe di ruhê xwe de ewan her du birînê wî yek demek acizî û feqîrî. Bi aciziya xwe ku xwe bispêre quweta Xwedê, bi feqîriya xwe jî û baweriya bi axiretê bibe ki mesela di dinya de tiştê ku îhtiyacî bûn ama bi destî wî neketibin ku Xwedê tevekî di cennetê de ew tevekî bide wî demekî her du birînê wî îlacê wî çi ne? Yek ew e îmana bîllah yani îmana bi Xwedê a di doya çi ye? Îmana bil yewmîl axir. Îmana bi axiretê ku vana her du diheb îlac û merhemê wan birîn na. Ew her du birîn jî ecza beşeriya cefakara bêdawî ne, ew ê din feqra însaniya elemkara bêbaşî ne. Ew nefy û sefer ji sefera ji alema erwahî, ew seferiya pêşiya wî eskerê çi ye? Ew nefy û sefera Ew nef û sefer ji sefera ji alem erwaxê, rehma maderê, sebêtiyê, pîrîtiyê, ji dinyayê, ji qebrê, ji berzexê, ji heşrê, ji pira siratê, der tê derbas dibe. Rêya îmtihanê gelek dûr e. Ew her du tilsim jî îmana bi Xweda û. Ev ya çawa bû? Binêr. Ana mesela meriv di trênekî da, meriv di uçaxekî da, meriv di gemîkî da, mesela meriv seyahatkî bike. Ku meriv kî ji li ba yanî arqadaşkî, dostkî, rêvîkî din ê ji were li ba meriv rûnê. Meriv bêje bira ku xêr e tu ji bo çi li vê ez siwar bû? Bêje wela ez nizanim. Tu diçî kê derê yanî mexseda te çi ye? Tu diçî kîja alî de bêje wela ez ji wîya jî nizanim. Tu ji bo çi li vê teyarê siwar bûyî? Wela ez wîya jî nizanim. Merivê çi bibêje? Meriv bêje herhalde di aqlê vî camêrê de ev ya ne temam e yanî. Aqlê wî ne temam e. Ev ya piçikek kêmasî di vî camêrê de heye. Çunkî nizane ku ji bo çi vê teyarê siwar bûye. Nizane ku ew here kö derê. Nizane mexsed û gaya wî çi ye. Ana mesela Hezretî Ustad Hawê ku îzah kir, yanî em jî eyn weka wê rêviyê ne yanî. Em ji ji alema erwahê hatine Zikê diya xwe, ji wê derê me hatine dinyayê. Di dinyayê de jî em her an di seyahatê de ne. Yanî deqe bi deqe, saniye bi saniye evê dinya me eynî weka teyarekî ye, di saniyekî de 30 kîlometre diçe. Di saetekî de 1080 kîlometre em em rê digirin yanî. Ewqas bi ecele û bi yanî bi suretekî mezin diçe yanî. O di dinyayê de jî biçûkî tavî em gencîtî ku cihanî çêdibe piştî wî pîrîtî naqede. Dîsa meriv dikeve qebrê ji wê derê meriv diçe berzaxê di wê derê de meriv diçe heşrê ku meriv dîsa Xwedê eynî çawa di zibistana de Xwedê tevekî dara evan mexlûqatê mexlûqê biçûk wan tevekî dikuje di biharê de dîsa çawa wan heşr dike Ewan di nêrê wan mêşa anaka tevvekî rûyê erdê tije bûne mêş. Di zivistanê de hebekî tine bû. Xwedê di zivistanê de wan kuştibû, di biharê de dîsa wan wan îhya kir. Di zivistanê de van dara tevvekî mirî bûn, tu tişkî wan tine bû. Feqîr bûn weka eynên îskeletê însan a. Ana di nêrê pel, çîçek, em bibêjin fêkî, Xwedê wan xemilandiye yanî. Eynî bi wî şeklê di axiretê de Xwedê wî bi wî şeklê jî dîsa meriv ji biniyê xweliyê ew ê derxe. Her însan navê wî çi be, sîma wî çi be, ehlaqî wî çi be, şeklî wî çi be, bi wî şeklî Xwedê wî îhya bike, wî dîsa wî çêke. Piştê hesab jî înşallah ehlê îmanê ew herin cennetê. Yanî ji ber wî demekî di pêşiya me de seyahatekî wisa ebedî jî heye. Yanî ji ber wî gerek meriv zanibe em ji bo çi hatine vê dinyayê. Meqsed û gaya Xwedê çi ye? Piştî ku em hatine dinyayê Xwedê ev ê dinyayê tevvek ji me re musexxer kiriye. Tevvek heywan di xizmeta me de ne. Tevvek em bibêjin dinya di kêleka royê de salê tûrekî davêje ji bo me tevek ewan fêkiya van hubûbata ji bo me Xwedê çêdike tê de yanî di wan embara ji bo me tije dike yanî. Ji bo wî meriv gerek mutlaqa tefekkür bike ki ji bo Xwedê Xwedê ji bo çi me anî vê dinyayê, ewqas îkram û îhsanê Xwedê ji bo çi ne, gerek meriv ya tefekkür bike. Piştê vê dinyayê merivê here kö derê, gerek meriv wê derê jî zanibe. Yoxsa ku meriv qet nizanibe van heqîqeta, eynî ewî camêrê, ewî rêwiyê ku li kêleka me siwar bû û me hinkî suala jê pirsî û cewabê xwe neda û em jî li ser wî ketin şuphê, me got evî camêrî ne temam e, Xwedê zane ku em jî cewabê van sualan nizanibin, manevî olarak em jî temam nabin yanî. Yanî ji ber wî gerek mutlaqa ve mutlaqa ji dersê Quranê, ji dersê heqîqetê Quranê ku tu dixweyînî di Rîsaleyê Nûr di vê esrê de heqîqeta Quranê ye, mutlaqa evan tişta gerek meriv fam bike, meriv jê îstîfade bike yanî. Ji xwe Hezret Ustad jî dibêje yanî tu sê heft sual heye divê û hemû însan pê meşgûl bî, heqabê xwe de pê meşgûl divê yanî. Bo ceva bivîne pir meşgûl bine yanî. Sualek ew ê kî divê tu kî ye yanî. A du de ew ê kî divê tu ji ku tê. A sê tu terê ku. Û di van her van her sê suala jî en xweş en mukemmel divê Hezretî Pêxember cewab dayî yanî. Bi Qur'ana xwe bi heyata xwe cewab dayî yanî. İşte Risale Nûr jî tefsîra Qur'anê kî em kî ne, em ji ku hatine, em ku de terin, mahiyeta me çi ye, mahiyeta dinyayê çi ye xweş îzah dike û tefsîr dike yanî. Kerem ke. Belê, bi wî tilsima qudsî, mirin dibe weke hespek musexar, mîna boraqek munevver. Yanî tilsima qudsî dibêje îmana axiretê yanî îmana mirov baweriya bi Xwedê bike yanî. Ew fana Ustad Bezetbêşê tilsimekî dike, tilsimek qudsî yanî. Mîna boraqek munevver. Hêjî ehlî îmanê dertîne ji zindana cîhanê dibe bostana cînanê. Huzûra Rehmanê. Ji ber wî ye ku însanên kamîl ew ê heqîqeta mirinê dîtine, ji mirinê hez kirine. Hî mirin nehatiye, mirinê xwestine. Hem zewal û fîraq, memat û wefat, dara îdamê ku mirûra zemanê bi tilsima îmanê dikevin sûretê wasita seyr û temaşa teze teze, renga reng, çeşît çeşît, Mucîzata Nexşî Sanî'ê Zulcelal, xariqê qudretê wî, tecelliyatê rehmetê wî bi kemala lezzetê. Belê wan eynikê rengê nûra rojê nîşan didin, tebedul û tezebûna wan, guhertina perda sînemayê, menzelê hî xweştir, hî rindtir teşkîl dike. Maşallah. Birakê Şerîf di wê der de heqîqetekî xweşik got. Mesela hinkî zatê mezin ku mahiyeta mirinê fam kirine, dibê hê ku mirin nehatiye wan xwestine ku bimirin. Mesela di Quranê de, di tarîxa Îslamê de pir delîlê viya hene yanî. Mesela di Quranê de en qissa xweşik, en hîkaya xweşik ku jê re dibên ehsenul qesas ew qissa Hezretî Yûsuf aleyhîsselam e û Hezretî Yûsuf aleyhîsselam Em bibêjin ku meriv li heyata wî dinêre, meriv li jiyana wî dinêre, dinêre birayê wî wî avêtine bîrê, piştê bîrê çûye Misirê, bi koletî hatiye firotan, dawiyê dawiyê ketiye qesra Misirê, bûye sultanê Misirê, dawiyê bûye pêxember û dawiyê birayê xwe, dê û bavê xwe nas kiriye. Di wextekî xwe yê pir xweş de, yanî hem sultanê Misirê ye, Hem pêxember e hem jî bi sala dê û bavê xwe nedîtibû, birayê xwe nedîtibû, wan jî da dî û di wî halê xwe yê en xweş de dibê Hezretî Yûsuf aleyhîsselam dua kir. Got, Teweffenî muslîmen ve elhîqnî bîssalihîn. Yanî ya Rebbî bi muslimanetî ruhê min bigire û min bigihîne wan salihan. Ne wisa? Yanî meala vê ayetê wisa tê gotin. Ji ber vê em bibêjin demekî heqîqeta mirinê pêxembera wisa xweşik fehm kiriye. Yani Hezretî Yûsuf ku qissa wî, hadîsa wî di Quranê de jî tê gotin, bi wî şeklî jî hatiye îfadekirin. Ve em bibêjin mesela di tarîxa Îslamê de tu nêrî mesela Mewlana dibê ji mirinê re gotiye şebê arûs. Şebê arûs çi ye tu zanî? Şebê arûs em bibêjin camêrekî wextê ku dizewice çawa em govend tê girtin û kêfî û şahî çêdibin. Şeva dawetê dibê Mirina meriv eyn weka şeva dawetê ye, dibê şevê arûs. Veya Hezretî Ustad Bedîuzzeman Hazretlerî wisa dibêje, dibê El mewtu yewmi newrozîna. Yanî mirin eyn weka. Îda biharê ye. Çawa di biharê de Xwedê tevvekî dinyayê heşr dike, tevvekî ewan dara heyatekî dide wan, wek wan dixemilîne, eyn weka van horiyê cennetê cilê wisa xweşik li wan dara dike, li wan heywana dike, cilê wan heywana tevvekî teze dike. Dibê eynê wê îda biharî çawa ye? Dibê mirina meriv jî eyn weka îda biharî ye. El mewtu yewmin nevrozîna. Ha demekî ewan tilsim a, yanî ku meriv Xwedayê xwe nas bike, Meriv îmanekî xweşik bi axiretê bîne, wê çaxê ew wî şêrê di dawiya meriv de ku ew ya di heqê ecel ku Hezretî Ustad dibêje, ew ecelê meriv dibe eynî weka hespekî ji meriv re, meriv ji weka bûraqekî dibe, meriv ji vê zîndana dinyayê, ji vê siqintiya dinyayê, ji vê izdiraba dinyayê ku dinya usûla dinyayê çi ye Hezretî Ustad xweşik dibêje, dibê dinya Libekî tirî bide meriv sed toqat li meriv dixe. Dibe lezzetekî bide meriv sed elemî dide meriv. Yani dinya wisa ye. Demekî mirin eynî weka dibe hespekî, weka şêrekî ku meriv buraqekî meriv lê siwar dibe ji vê siqintiya dinyayê meriv dibe baxçê cennetê. Seadeta ebedî. Yani bi vî çavî meriv kare li mirinê binêre yani. Û mirin heqata halde Ne tidebûne yanî. Ana mesela meriv dendikekî ji davêje binê erdê di wê der da Tu dusek hinda nabe yani. Hinda nabe yanî ji wê derê nerê ji wî dendikî darekî dertê û ji wê darê jî bi sala fêkî dide yanî. Yanî ji ber wê ku dendikekî jî bikeve binê erdê li wê derê hinda nebe, însan bikeve binê erdê li wê derê hinda dibe qey. De roza heşrê de eynî weka dendik Xwedê wî ji binê erdê derxe û heyatekî ebedî ê wî bide wî yanî. Ji rehmeta, ji şefqeta Xwedê ev ya gerek meriv bibîne û şefqet û merhemeta Xwedê ev ya îcab dike yanî. Kerem ke. Hîn mirin nehatiye, mirin xwestine, hem zewal û fîraq, memat û wefat, dara îdamê ku, mirûrê zemanê, bi tilsima îmanê, dikevin sûrete wasita seyr û temaşa teze teze, renga reng, çeşît çesît, mucîzata nexşê Sanî'e Zulcelal, xarîqê qudretê wî, tecelliyatê rehmetê wî bi kemala lezzetê. Bela wan eynikê rengê nûra rojê nîşan didin, tebedûl û tezebûna wan, guhertina perda sînemayê, menzelê hê xweştir, hê rindtir teşkîl dike. Ew her du derman jî, ew her du dermanê li birînê xwe Surmîş kir ew çi ne? Ew her û derman jî yek ji tewekul û digel sebrê ye. Xwe sipartîna qudreta Xaliqê xwe, îtimada li ser hikmeta wî ye, bera wisan e. Belê, ev merivê bi tezkera icizê, bi pisûla aciziyê, xwe pispêrê Xwedanê emrê kun feyekûn, sultanê cîhanê, ji çi ji çi fiqariya wî dibe çêbe? Ji çi dibe bipelikîne? Lewra di muqabil musibete hera şedîd de dibê înna lillah we înna îleyhî racîûn bi qelbek mutmeîn îtîmad dike bi Rebbê xwe yê Rehîm. Maşallah. Yani birakê şerîf mesela di dunyayê de ana însanekî çiqa acîz acîz be, bêquwet be ama em bibêjin bavê wî sultanê memleket be, sultanê em bibêjin wê dewletê be. Ew aciziya wî jê re nabe elemekî mezin yanî. Nabe elemekî mezin çunkî xwe dispêre bavê xwe veya mesela xwe dispêre xalê xwe, xwe dispêre apê xwe ku mesela xalê em bibêjin başbakan be, cumhurbaşkanî be dibêje tu kî bavê te çi jî dike dibê xalê min başbakan e veya apê min belediye başkanî ye. Halbuki di şexsî wî de qet tişkî tune. Di şexsî wî de tişkî tune yanî. Zayıf e tu îşê belkî mesela îşekî wî jî tune be yanî. Yanî ji ber wî di vê mewziyê de Hezretî Ustad pir tişkî xweşik dibêje. Mesela yekek aciz e ama mesela xwe bispêre qudreta Xwedê ku her tişt dizgînê wî di destê qudreta Xwedê de ye. Bê îrada Xwedê, bê emrê Xwedê pelekî jî ji darê nakeve û mîkrobekî jî bê emrê Xwedê nakeve vücuda meriv, meriv nexweş nakeve. Musîbet û belakî bê emrê Xwedê nayê bi ser meriv. Deprem û zelzelekî bê emrê Xwedê nayê serê meriv. Yanî ji ber wê aciziya meriv ku meriv xwe bispêre qudreta Xwedê, ew aciziya meriv zewqekî, lezzetekî, şewqekî mezin dide meriv yanî. Çunkî meriv li qarşî musîbet û bela çi dibêje? Înna lillah ve înna îleyhî raciûn. Yanî em ji Xwedê hatine, em ê dîsa jî biharin bi alî Xwedê de. Ji ber wî ji alî Xwedê de çi were serê meriv, me'l memnûn ye, ser serê min, ser çavê min. Yanî ji ber wî ew aciziya meriv nabe musîbet li serê meriv yanî. Ama ku meriv xwe nespêre Xwedê, Ew acîziya meriv di dinyayê de musîbetekî zêde zêde mezin e li serê meriv yanî. Li qarşî her musîbetê, li qarşî her dijminî, li qarşî her belayê merivê rezûl û perîşan bibe yanî. Evet, kerem ke. Heqetek vê îstinada hanê gerek yanî heqetek mezin e. Mesela Üstad Bediüzzaman dibêje mêşekî divê pişta xwe di Xwedê tere Nemrûd dixe erdê yanî. Saltanata wî peremperçe dike. Û morcilekî tere qesra Firewn xerab dike mesela. Ê mêşek aha bi, morcilekî aha bi. Eceba di nava mexlûqatê de en qîmetli însan e. Însan eceb pişta xwe bide Xweda Teala bi eqlê xwe, bi fikrê xwe. Eceba çi jê siqintî bimîne, çi jê engel bimîne yanî. Ya. Yani avê te jî got mesela Hazreti Ustad dibê mesela eskerekî zeîf. Ya. Yekî mesela em bibêjin bêquvet ku pişta xwe dide eskeriyê, pişta xwe dide dewletê dinêrê mesela diçe şahekî kare esîr bike yanî. Em bibêjin mîkrobekî xwe bispartiye qudreta Xwedê çiye Nemrûd gebert kiriye. Newsa Nemrûd gebert kiriye. Em bibêjin mesela kurmorîkî çiye qesra Fîrawn bi serê wî de xera kiriye mesela. Demek ki bi intisabê, bi intisabê demek ki quwetekî zêde mezin çêdibe. Ku meriv jî pişta xwe bide qudreta Xwedê, demek ki ti gam û kederkî ji meriv re çênabe di dinyayê de. Di dinya li qarşî musîbet û belaya serê meriv dewamlî ew ê dîk be, dewamlî merivê serfîraz be yanî. Yani însan şeref ew çi xwe ye, ew ê intisab kirî efendiyê xwe mesela. Her kes efendiyê çi xwe şeref ew hebe, ew însan jî xwe şeref ew heye. Yani ew jî efendiyê me ji Xwedê Teala ye. Xaliqê me ye, Rezzaqê me ye. Oxa şeref ew çixa hebe, ew şeref jî înşallah dibe şerefa me yani înşallah. İnşallah. Ya. Belê belê arifî billah naskiroxa Xweda jî iczê ji xewfê ji xewfa Xweda lezzet girtine. Arifî billah naskiroxê Xweda Yani arifî billah jî Xwedê baş nas kiribin. Xweş baş kiribin. Ji iczê Ji xewfa Xwedayê lezet girtine. Belê di xewfê de lezet heye. Meriv ji Xwedê bitirse, di hundirê xewfê de lezet heye. Eger zarokek yeksalî, heqet bi temsîla hanê pir xarîq e, meriv vê anlamiş bike yanî bi îstinad mesele îstinad meriv tam fehm dike yanî. Eger zarokek yeksalî eqlê wî hebe û jê bipirsin halê te yê hêrê şîrînê bi lezet ka çi wext e? Halê te yê en xweş kîjan wextê te yê yanî? Ti kîjan wextê en pir lezzet digire, ti en mesûd e. Ji zarokek yeksalî me jî pirse yanî. Belkî bibêje, dema îcza xwe, du'fa xwe fehm dikim, ji şiqama şîrîna diya xwe ditirsim, digirîm, xwe dêsa davêm singê wî yê şefqetkar. Halê wî en xweş feyde min kir. Ji diya xwe bitirse, Yani zarok tev wisa ne mesela dinler diya wî şîrqamekî lê dixe dîsa xwe davêje sînga diya xwe mesela. Demek ki meriv ji wî zarokî bipirse halê te en xweşîn en şêrîn kînga wext e? Ez şîrqama diya xwe wextê ku ez tirsîm û piştê wê şîrqamê ku min xwe avêt sînga diya xwe en halê min ê bi lezzet û bi şêrîn ew wextê min ew bibêje yani. Ha demek ki yani Di tirsê de jî zewqekî, lezetekî mezin heye. Yanî zarokekî ku ji diya xwe bitirse, di wê tirsa wî de lezetekî mezin hebe. Ê ku meriv ji Xwedê bitirse, piştê ku meriv ji Xwedê tirsiya, meriv bi alî Xwedê, bi dergaha Xwedê de, bi şefqet û merhem, meriv xwe bavêje şefqet û merhemeta Xwedê, demekî zewq û lezetekî pir mezin di wî îşî de heye yanî. Diya wî şimeq lê dixe ama dîsa jî ji şefqeta wî şüphe nake yanî. Xwe dize davê Singê wî yanî. Ê eceba şefqata Xwedê çi weye Ustad li vira qala wî jî dike yanî. Yani şefqata dêkî aha be yekî dê mexlûq in. Ê xaliq jî Xwedê Teala ye. Eceba şefqata Xwedê Teala çi weye yanî. Halbûkî divê şefqata temamê diyan çiqa dê hene temamê diyan şefqata wan meriv giştî tom bike ancax lem'ekî tecelliya rehmeta wî ye. Ci rehmeta Xwedê ancax tecellîkî ye yanî. Wan şefqata me giştî tom bike ci rehmeta Xwedê ancax lem'ekî ye. Ji ber wê ye ku însanên kamîl di eczê de, di xewfê de were lezzetek dîtinekî, were lezzetek dîtinekî ji hewl û quweta xwe bi şeklek ecêb teberrî kirine. Bi ecza xwe, bi eczê xwe aftine Xwedê. Bi ecza xwe xwe aftine Xwedê. Ecz û xewfê ji xwe kirine herî şefeetkar û mehderwan. Hema dermanê din di heft derman de bûye, yek derman kî viya, dermana din çi ye ji bo birînê wê? Dermana demekî ewil ji ecza xwe meriv gere xwe bispêre qudreta Xwedê. Demekî dermana ewil ku meriv Xwedê nas bike û meriv xwe bispêre qudreta Xwedê, ew ya dermanekî zêde zêde mezin e ji wê birîna meriv re kûr. Ji ber mumîn demek ecizî nabe yani. Evet, acizî tune. Yani bi wê aciziya xwe meriv lezzetekî mezin digire yani. Ya. Hema dermanê din qarşî feqirê dermanê me çi em feqir im hemû însan feqir in dermanê me çi ye? Hema dermanê din bi şukr û qenaet taleb û dua ye û îtimada rehmeta Rezzaqê Kerîm e. Belê ew Cewadê Kerîm e rûyê erdê kiriye sufra nîmetan. Xwedê Teala çawa Cewadê Kerîm e? Çiqas zatekî Kerîm e? Rûyê erdê kiriye sufra nîmetan. Yani birîna dido demekî feqîriya meriv e. Li qarşî feqîriya meriv Xwedê çawa mesela zengîn e, Xwedê çawa bi rehmet e, Xwedê çawa bi şefqet e, bi wê rehmet û şefqeta wî ana wê îzah bike. Nîşanê me dide yani. Nîşanê me dide. Îspat dike yani. Demekî em gerek li qarşî wê rehmeta Xwedê em jî gerek tewecuhê wî bikin. Em bi duayê, bi mexfîretê, bi îbadetê xwe meriv gerek xwe bavêje dergahê wî yani. Belê ew cewadê kerîm e, rûyê erdê kiriye sofra nîmetan, qarşî feqiriya me çiqas şefqetlî ye yanî. Û heyamê buharê kiriye desta gul û çîçekan û daniye ber sofra nîmet û li ser reşandiye, kiriye ziyafet. Ji misafirê wî ji misafirê wî re feqirî û xizanî çawa dibe eş û elem û giranî? Belkî feqr û îhtiyacê dikeve Belkî feqr û îhtiyac dikeve sûret îştihakî xweş dişuxile weke îştihayê ku feqiriyê zêde ke. Ji ber wê ye ku însanên kamîl bi feqrê kirine fexr. Însanên kamîl bi feqrê kirine feqir. Zînhar, saqin, xelet fehm neke, yanliş fehm neke. Feqirî ew e ku feqiriya xwe ji Xweda hîs bike. Feqiriya xwe muqabilê Xweda hîs bike. Jê re lewakarî bike, jê re niyaz bike, jê re yalwarmîş bibe. Ne ew e ku feqiriya ne ew e ku feqiriya xwe nîşanê xelqê bide, Xwe têxê waziyeta parsekiyê. Ya demek ew feqîriya meriv gerek li qarşî Xwedê meriv feqîr be. Mesela Hezretî Pêxember jî wisa gotiye, El feqru fexrî. Yani ez bi feqîriya xwe îftîxar dikim. Li qarşî Xwedê gerek meriv feqîriya xwe zanibe. Em feqîr in, gava dinê ji me got, yani çawa îhtiyaciyê me pir in, yani îhtiyaciya me bi biharê heye, îhtiyaciya me bi cennetê heye, îhtiyaciya me bi cehaniyê heye, îhtiyaciya me heye ku bi nîmeta heye, îhtiyaciya me bi dost û ehbabê me heye. Feqet em wan îhtiyaciyê xwe hebekî nikarin bi destê xwe bînin bi cî. Feqet em dinêrin xenîkî rehîm rûyê erdê ji me re kiriye weke sofre nîmeta û biharê kiriye weke destekî çîçeka li berê û tevekî nîmetê xwe, xwe tevekî rehmetê xwe, xezîneyê xwe jî li ser wê sofrê raxistiye. Ê em jî feqîr in, em jî muhtac in. Ê ana em ku zanibin Xaliqê me ewqas zengîn e, ewqas rehîm e, ewqas kerîm e û feqîriya meriv dibe ku serê meriv dibe bela. Nabe yanî. Demekî meriv bi wê feqîriya xwe li qarşî Xwedê gerek meriv îftîxar bike. Çimkî Xwedayê me zengîn e, Xwedayê me xenî ye. Di vê dinyayê de ewqas nîmetê mezin Hezretî Ustad wisa dibêje. Dibê ewana sadece ve sadece Tama devê meriv xweş dike, îştaha meriv vedike û meriv meriv teşwîkê cennetê dike. Dibê evana nimûne ne. Çawa mesela em bibêjin çawa van ewa hene fuar muara hene ku di wan dera da mesela hinkî mal tên sergîlenmişkirin dibên evana nimûne ne eslê wan di embara me de ne. Veya em bibêjin di dukana de em bibêjin di pêşî de vîtrîn hene. Hinkî nimûnê mal dixin pêşiyê, feqet evê ku li pêşiyê dinêre di derê de dikeve hindir. Yanî depoya wan di hindir de ne. Yanî Xwedê jî di dinyayê de di vê di biharê de di havînê de eva nîmeta tevekî weka nimûna xelq kiriye. Feqet yanî îştaha meriv vedike û meriv teşwîkê axîretê de dike. Divê esil embara vana, merkezê vana, Ciyê vana, eslê vana di axîretê de ne, di cennetê de ne, teşwîka meriv bi wê derê de dike yanî. Ji ber wê feqra meriv li qarşiyê Xwedê demekî dibe lezzetekî mezinê manevî yanî. Yoksa Hezretî Ustad wê de tesîh dike yanî gerek meriv feqîriya xwe nîşanê însanan nedike û viya neke wesîla parsekiyê yanî. Mesela Hezretî Ustad di heyata xwe de Em bibêjin dostê wî yê en nêzîk jî em bibêjin şorbeka wan nexwariye. Şorba apê xwe nexwariye. Şorba apê xwe nexwariye. Em bibêjin mesela di umrê xwe de mesela hinkî cubê wî hinkî şalîwarê wî dibê 40 pîne di hinkî de 80 pîne çêbûne yanî. Yanî ji ber vê demekî mumîn ew e ku gerek îzzetlî be û ji bo menfaeta xwe destê xwe li qarşî însana veneke û parse hînê parsekiyê nebe. Ema li qarşî Xwedê em tevekî li qarşî Xwedê feqîr in û li qarşî Xwedê li qarşî rehmeta wî royê pênc cara di limêja xwe de em ji Xwedê dixwazin yanî di wê cîhetê de jî em feqîr in û bi wê feqîriya xwe jî em îftîxar dikin yanî. Mesela çawa ki em her cihekî misafirtî Xwedê malê ji me re sofra xwe xweş veke, bi çeşit çeşit îmeka ji me re ziyafet dayne. Meriv çi fehm dike? Meriv bêje ki heqeten Xwedê vî mala hanê deqayêlekî xwe ji me re bide hezkirin û fikrek tê qafê me re, eceba ez çer bikim kî wastakê bibînim bi Xwedê malê ez xwe pê bidim hezkirin yanî tê fikrê me re û usta jî dibêje însan Xwedê Teala ji însan re rûyê zemînê giş kirî sofrekî yanî Ama çi sifrek yanî bi hezaran nîmetê daye. 300 hezar nîmetê da dayî çêkirin yanî. Û însan jî eceba kere duşunmiş bû yanî. Eceba ez xwe çer bi Xwedê bidim hezkirin yanî. Bi îbadetê xwe, bi duayê xwe em çawa dikin em jî xwe bi Xwedê didin hezkirin ne wisa? Ya rast. Ew bilêt û sened jî ew Hezretê Xidir ji wî eskerê re bilêtek dabû destê wî. Ew bilêt û sened jî Di serê de nimêj e, edeya feraîz e, terka kebaîra ye. Berê wisa ne, belê bi îtîfaqa hemû ehlê îxtîsas û muşahadê û ehlê zevq û keşfê, di wê rêya ebedê de, di wê rêya ebedê de li axiretê, rêya dirêj û tarî de, zad û zaxîre, nar û nûr û borax, ancax bi îmtîsalê emrê Quranê û bi rewa ji qedexê wî, Tê qezençkirin. Yanî li axiretê û rêja dirêj û tarî de nûr û borax, zad û zaxira me çi ye? Hazirlixa me çi ye? Em bi çi li wî derê em bi çi fexir dikin? Em bi çi şereflenmiş dibe? Emrê Quranê merû îmtîsal bike, çi qedexê wî jî merû birevê yanî. Quran çi yasaxlanmiş kiribe, merû ji wan jî birevê yanî. Ancak bi vî şeklê hanê tê qezençkirin. Vana hemû kî şehadet dikin? Hemû ehlê îxtîsas û muşahade û ehlê zevq û keşfî. Vana kî ne ku ji enbiyan û evliyan in. Ew bilêt pênc weqît li mêj e. Yanî royê pênc cara ku em li mêj dikin ew jî weka bilêteka bilêtê ye û di wê heyata me va ebedî de înşallah di wan menzîlê axiretê de tevvekî de eynî weka bi teyarê meriv diçe înşallah axiretê cennetê bi wî şeklî û terkê kebaîr e yanî. Demek kî evana jî pir muhîm in. Yanî ev ê mesela ku bilêta wî tune be di dinyayê de çawa wî li trêna, li teyara, li ereba siwar nakin. Dibê yekî ku li mêja wî jî tune be di axiretê de ew wisa perîşan û şerpeze bibe yanî. Weke ku bilêtê wî tune ama mecbûr e ku ji vê derê here Îstanbulê û bilêta wî jî tune ew çawa be? Ew peyatî here, ew bi rê de perîşan bibe, şerpeze be û feqîr bikeve û halekî nexweş bikeve, halekî nexweş yanî. Heta Hezretî Pêxember wisa dibêje aleyhîsselatu vesselam di axiretê de Mislimanekê ku hesaba hesabê limêja xwe ku da înşallah ê dinê jî ew ê bi rehetiyê ê bide yanî. Hesabê en mezin ji limêjê ye yanî. Ji limêjê ye. Ji ber wê limêj heqîqeten pir tişkî muhîm e. Ji xwe di hedîsa Pêxember selam de wisa dibêje, Es-selatu imaduddin. Yanî limêj Dîrega dîn e, dîn. Em çawa bibêjin mesela bînekî ve malekî meriv çêdike bê dîrek nabe, bê stûn û bê qolon nabe. Demekî yekî ku elametê ku misliman e, ku dîndar e, ku salih e elametê wî çi ye û li mêja wî ye. Û li mêj Xwedê royê pênc caran meriv dawetê hizûra xwe dike yanî daweta hizûra xwe dike. Ana çawa di dinyayê de em bibêjin Waliyê Diyarbekir meriv dawetê hizûra xwe bike meriv çawa memnûniyet here ziyaretiya wî çayeke û qehweke wî bixwe. Xwedê royê pênc cara dixwaze ku em herin huzûra wî. Meriv dawet dike yanî. Ji ber wê heqîqeten pir wisa dawetekî bi şeref e yanî. Gerek meriv wê daweta bi şeref tevekî xweşik bîne bi cî yanî. Ji ber wê Hezretî Ustad xweşik tabîrkî dibêje, dibê li mêj di navo nava însan û Xwedê de divê pir nîsbetekî şereflî ye dibê yanî. Dibê di wê limêjê de jî heqîqet û esrarê wisa mezin hene, qelb û ruhê meriv pê gida digirin, pê pê dibin bi huzûr, pê di nava seadetekî mezin de di dinyayê de heyatekî xweşik dibînin. Ev ê dibê mesela vesîla limêjê neyne bi cî hem di dinyayê de hem di axiretê de jî ev bikeve xusraneke mezin yanî. Wisa di îşaretê de tişkî xweşik dibêje yanî. Ew bilêt û sened jî di serê de nimêj e. Yani hemû îbadet ama en pêşî jî limêj e yanî. Edayê feraîz e, terka kebaîra ye. Bera wisan e, belê bi îtîfaqa hemû ehlî îxtîsas û muşahade û ehlî zevq û keşfê, di wî rêya ebedê de, rêya dirêj û tarî de, zad û zaxîre, nûr û boraq, ancax bi îmtîsala emrê Quranê û bi rewajê qedexê wî tê qezençkirin. Nexwe belê fen û felsefe, Sineat û hikmet û destê me de em îbadet heye, bi van re beraber jî bi wan re jî fen û felsefe jî destê me de. Însan hemû ana destê wan de fen heye, felsefe heye û sineat û hikmet heye. Eceb var heta ku me re tê. Nexwe fen û felsefe, sineat û hikmet di wê rê de, rêya axiretê de pênc pere nake. Pênc pere nake. Ronahiya wan, ronahiya wan heta ku tê, heta ku ronahî dide, Ronayiya wan heta devê gorê ne, heta derê qebrê ye. Derê qebrê şûn de Ya demek ki dinya de meriv ki sultan be jî sultaniya wî heta devê qebrê ye. Mesela em bibêjin xwediyê memleket be jî heta devê qebrê ye. Yanî ji ber wî dibê mesela sê heb tişt hene yanî dostê meriv. Yek ew e dostê meriv, merivê meriv, hevalê meriv. Yek ew e malê meriv, yek jî ew e emelê meriv. Divê mesela malê meriv heta devê qebrê jî meriv ra nayê. Dostê meriv dostê meriv têne hetanî devê qebrê meriv ra tênê. Du emelê meriv dikeve nava qebrê jî. Heta Hezretî Ustad wisa dibêje. Divê mesela ew emelê meriv mesela di dinyayê de mesela meriv li mêja xwe kiribe, meriv rojiya xwe girtibe, meriv zekata xwe girtibe, meriv ehlê xêr û xêrat a be. Dibe ewan xêr û xêratê meriv di qebrê de di zemanê ku en însan muhtac e, dibe weka fêkiyê cennetê ew werin pêşiya meriv. Fêkiyê cennetê ew werin pêşiya meriv yanê. Yanî ji ber wî di dinyayê de çawa em di malê xweşik de rûdinên, em malê xwe dixemilînin, xaliyê xweşik radixin, awîzê xweşik wisa li malê xwe çêdikin û boyaxê xweşik, kaxidê xweşik li diwarê xwe dixin û nanê xweşik dixwînin, ji bo dinya xwe em ewqas meşxûliyetê meriv zêde zêde hene. Halbûkî ew qebir jî ne mala meriv e. Merivê nekeve wê qebrê. Piştê wê qebrê merivê heşr nebe, piştê heşrê meriv neçe hesaba. Yanî gerek vana jî tevek meselê me ne. Ev vana tevekî gerek meriv bifikire vana yanî meriv düşünce bike. Yanî em wextê herin qebrê destê me vala ye ne vala ye, me sermayekî ji xwe çêkiriye çênekiriye. Di wê der de em ê mehcûb bibin, mehcûb nebin. Li gora wî jî gerek meriv yatirim bike yani. Di dinyayê de mesela pir însan dibêjin yatirim. Yatirim çi ye? Yatirim ersa digirin, bîna digirin, za çi digirin. E halbûkî wextê ku meriv bimire evana ji xwe meriv re nayne heta devê qebrê jî yani. Û dostê meriv ew ê ku ji meriv re li çepka dixwin û meriv medih dikin, meriva îltîfat dikin. Evana heta ne devê qebrê de ne. Demekî dostê en mezin çi ye? Dostê en mezin ew e ku emelê salih e. Dostê en mezin çi ye? Ew ev îmana bi Xwedê ye. Ji bo riza Xwedê di dinyayê de meriv çi emel kir? Mesela Hezretî Ustad wisa dibêje, Divê emelinizde rizayê îlahî olmalı. Yani di emelê we de gerek rizayê îlahî hebe. Eğer o razî olsa bütün dünya küsse ehemiyet yok. Xwedê ji we razî be, tevek însan ji we bixeydin jî dibe qîmeta wî tune yani. Yanî ji ber wê gerek di her emelê meriv de, di her xeberdanê meriv de, di her îşê meriv de gerek riza Xwedê hebe. Gerek her tiştê xwe meriv ji bo Xwedê, ne ji bona çepkê însan a, ne ji bo îltîfatê însan a, ne ji bona ku însan ji meriv re bêje maşallah ev hecî efendî ya xoce efendî çiqa temîz meriv kî ye, çiqa xêrxwaz e, çiqa ehlê xêr û xêrat e. Ne ji bona, sirf ji bona Xwedê gerek meriv her tiştê xwe bike. Ji ber wê mesela hingî Ev xeberdanê mezin e wisa got dibê gotine xayîr yap denize at balix bilmezse xaliq bilir. Yani xêr bike bavêje behrê ku masî nizan be jî xaliq zane yani. Yani ji ber wê her tiştê meriv gerek ji bo rizaya Xwedê fî sebîlillah be yani. Ku ne fî sebîlillah be Xwedê zane evana tevekî boş diçin. Ji ber wê mesela Hezretî Ustad Xwedê rehma xwe şa bike Xwedê jê razî be. Di Rîsaleyê Nûr de pir heqîqetê mezin dibêje. Mesela hedîsekî xweşik îzah dike. Dibê heleke nas û hedîsî şerîfê de dibêje, Heleke nasu illel alimûn ve helekel alimûne illel amilûn ve helekel amilûne illel muxlisûn vel muxlisûne ala xeterên azîm. Yanî dibê însan di hedîsê de wisa dibêje, dibê însan helak bûn dibê alim mustesna. Alim dibê helak bûn ev van alimê bi îlmê xwe emel dikin mustesna. Evan alimê bi îlmê xwe helak bûn çûn helakê, dibê vanê muxlîs, îxlasî dibê mustesna û dibê ji wan muxlîsa ra jî dibê tehlîkekî mezin heye yanî. Demek di vê esra me de, di vê axir zemanê de heqîqeten fitnekî wisa mezin hatiye devê derê meriv. Yanî sadece ku meriv zanibe qîm nake yanî. Gerek meriv wê zanebûna xwe emel bike. Gerek meriv îxlasdî be û gerek her tiştê meriv ji bo Xwedê be. Feqet bi vî şeklî be jî dîsa jî meriv gerek ku xwe garantiyê de nebîne. Meriv nebêje temam im ez yanî. Her gav di nava xewf û recayê de gerek meriv ji xwe bitirse yanî. Û meriv dua bike ya Rabbî tu min muhafeze bikî ji vê fitna axir zeman. Demek di vê mewzûyê de jî gerek meriv pir hassas be, pir cidî be yanî. Kerem ke hinkî jî bixwîne. Nexwe belê ey nefsa min a tembel. Yani Ustad Bezim Hazretleri ji nefsa xwe re nefsa min a tembel. Eceba em ji nefsa xwe re çi bêjin? Nexwe ey nefsa min a tembel Kirina pênc wext nimêjê, terkê heft gunehên kebaîr, çiqas hindik û sivik e, encama wan, fikiyên wan, feyda wan çiqas muhîm e, zehf e, bi qîmet e. Eger eqlê te hebe, xira nebibe, tu fehm bike û ev şeytanê merivê te û ew şeytan û merivê te teşwîq û fisq û sefahatê dike, Yani ku ew dessas ayaş ku digo ew yoka dirûbê şeytan yani wekîlê şeytan ku digo dev ji vê bilêtê dev ji vê seyahatê dev ji vê tilsimê berde yani insan mesela di dunyayê de hene yani dibê ke kêm tu ji xwe hatî dunyayê here were em ji xwe li kêf û sefahatê binêrin em ê li şahiyê binêrin dev ji axiretê berde hê tu gencî wextê ku tu îxtiyar bû tê herî ji xwe heca xwe bikî tê toba xwe bikî yani dixwazin ku meriv biqirînin dixwazin ku meriv ji rêya Xwedê meriv Ew bikin yanî berê meriv li baxin yanî însanê wisa gerek meriv çi cewabekî ji wan re bibêje yanî Hezretî Ustad cewaba wî dide yanî. Şeytan û vekîlê şeytan re cewaba wan. Dawiya şeytan re diçin yanî. Û ew şeytan û merivê te teşwîq û fisq û sefahatê dike, ew te teşwîqê guna dike. Ji wan re bêje. Em ê ji hemû wan însanan re bêjin, wan ê me teşwîqê gunah dikin, em ê ji wan re bêjin çi? Eger hûn dikarin mirinê bikujin, mirin tê kuştinê? Na. Eger hûn dikarin mirinê bikujin, zewalê ji darê dinyê îzale bikin, eger hûn dikarin ji dinyayê îşte firaqê jî rabikin, îz û feqrê ji beşer rakin, di însanan de jî îz û feqrê heye, eger hûn dikarin vana jî rabikin, Derê gorê radin, eger hûn dikarin derê qebrê jî bigirin. Çara we heye, haydê bêjin em guhdarî kin. Eger na, çara we tune, çare nine, huş bin. Di mescîda kebîrê kaînatê de Quran kaînatê dixwîne. Yanî birakê şerîf di vê der de Hezretê Ustad heqîqetê mezin dibêje. Heqîqetê mezin çi ye? Mesela Ku Hezretî Ustad hûn karin mirinê bikujin. Ana mesela heqîqet e ne heqîqet e? Mirin li pêşiya me tevvek însana ye. Tevvekê Müslümana ye. Yani ev ê ku meriv teşwîk û sefahet û dalaletê kufrê dike. Ev ê ku meriv teşwîka meriva nebaşiyê dike gerek meriv jê re bibêje. Ti karî mirinê bikujî? Na. Ti karî aciziyê feqîriyê ji ruhê min rakî? Na. Ti karî li pêşiya min seyaheteka ebedî heye di viya ra bikî? Na. Ti karî mesela devê qebrê bigirî? Na. Ê wê çaxê. Ehbab û dostê min ji min ayrılmış dibe. Dost û ehbabê min ji min ayrılmış bûne. Ti karî min wan dîsa bînim ber hev? Ew ya jî na. Ji ber wî mesela Hezretî Pêxember û tevek pêxember hatine müjda çi ji me re gotine? Hatine müjda seadetê ebediyetê ji me re gotine. Hatine müjda cennetê ji me re anîne. Hatine müjda Em dost û ehbabê meriv tevvekî li axiretê ne û ebedî ye em ê dîsa bigihîjin wan. Müjda viya ji me re anîne. Müjda çi ji me re anîne? Müjda ru'yeta îlahî ji me re anîne. Seadetê ebedîye ji me re anîne. Ji ber wê ana demekî ku mesela îmkanekî ku hebûna di dinyayê de meriv ebedî bûna, îxtiyarî tune bûna, meriv daîma cihan bûna, acizî û feqîrî tune bûna. Ustaz jî wisa dibêje, wê çaxê me jî bigotina haydê Em ji fena we bin. Em ê ji wek fena we bin. Ma qet dev ji axîretê, dev ji xêr û sewab û gunaha dev jê berde. Di dinyayê de ma nefs û şeytanê meriv çi bigotina merivê wisa bikirina. Ama meriv dinêre dinya ne wisa ye. Di dinyayê de em ne bi serê xwe ne. Di dinyayê de em mêvanê Xwedê ne. Xwedê ji bo meqsedekî, ji bo gayekî meriv aniye dinyayê. Di dinyayê de tecrûba meriv dike. Li gora vê tecrûbê meriv Puanekî dide meriv piştê vî puanî mukafetekî di axiretê de bide meriv yanî. Ji ber vê li vê derê li dinyayê meriv ne başîboş e. Li dinyayê meriv ne serserî ye. Hezretî Ustad pir tabîrekî xweşik dibêje. Mesela em bibêjin di bahara de di memleketê me de van hinkî hespa hene ve hinkî ker hene. Di nêrê hevsarê wan li stiyê wan digirin û wan ber didin. Yanî dibêjin yanî di meh sê meh serbest dixwazî kîja erd û kîja çewlîk dikarî here li wê derê biçêrî mesela. Dibê însan ne weka wî hespî ye, ne weka wî kerî ye. Dibê her emelê meriv tê yaskirin. Her fiîlê meriv tê zabtkirin. Mesela Munker û Nekîr hene, ev kîramen katibîn hene, kîramen katibîn. Hazretî Ustad dibêje eynî evana weka kîramen katibîn. Ji xwe meriv ji vê navê jî fehm dike, evana katib in, katib. Yanî emelê meriv yas dikin. Yanî weke kameramanan e. Di dinyayê de çi meriv ji devê meriv derketiye, çi fiîl ji me sudûr bûye, em çawa rabûne, em çawa rûniştine, me çawa îbadet kiriye, me çawa xêr û xêrate kirine, evana tevvekî yas dikin û tevvekî dixin kamerê manevî di axiretê de jî roza heştê de di ayete ku dibêje we îze suhufu nuşiret Yanî her însan emelê wî tevvek çi hebûne di nava sahîfekî Xwedê ew ê neşir bike ew ê têxe destî wî. Ew bêje Adem îqre kitabek hadê kitaba xwe tu bixwîne. Dibê wextê ku li wî ya nihêrt ew bêje Allah Allah yaw evan emelê min ê en ku min bi dizî jî kiribû wana tevvek hatiye yazkirin yanî. Ji ber wê Hezretî Ustad tabîrekî xweşik dibêje dibê mesela zabt yanî muhasebe yanî muhafaze ji bo çi ye? Mesela em bibêjin Di dairekî de, di şîrketekî de her fatureyê xwe muhafeze dikin. Dibê ji bo muhasebeyê ye. Yanî ji bona wan fature, ji bona ku dawiya salê de gelir û giderê xwe hesab bikin. Yanî me kar kiriye, me zerar kiriye. Yanî di dinyayê de jî meriv dinêre her tiştê meriv tê muhasebe, muhafezekirin. Mesela muhafaza en mezin çi ye? Binê Xwedê qasedekî kiriye serê meriv, mêjiyê meriv, ku cêr dibin quweyê hafiza. Meriv çi dîtiye, meriv çi kiriye, tevek emelê meriv Yanî başî nebaşî, qencî xerabî çi hebe tevvekî di wê der de tên bîra meriv. Ê Xwedê vê qasedê ku kiriye serê meriv. Ê ku tê bîra meriv herhalde Xwedê jî dibîne yanî. Ana mesela em bibêjin van çava Xwedê daye meriv. Bi van çava em dibînin. Ya ku Xwedê ne xwediyê dîtinê be van çava çawa dide meriv? Elbette kî ev van çava çi dibîne Xwedê jî wî dibîne ku van çava Xwedê daye meriv yanî. Yanî ji ber vî vî şeklê ku meriv fam dike. Gerek ji ehlê xeflet û dalaletê sefahatê re meriv bibêje ku tu min teşwîkê sefahatê dikî. Ê baş e, wê çaxê mirinê ji dinyayê rake, devê qebrê bigire û wê acizî û feqîriyê ji ruhê min rake û wê seyahata ebedî li pêşiya min jî îptal bike, wê çaxê tu çawa dibêjî ez jî weka te bikim. Ama em ê bi hev re kêf bikin. Ama ku tişkî wisa îmkanekî te yê wisa ku tune be, wê çaxê ku tune ji xwe, wê çaxê dengê xwe bigire Û xeber nede Quran çi dibêje, Hezretî Pêxember çi dibêje, wan kitabê semavî çi dibêjin, wan pêxemberê çi dibêjin, Xwedê çi dibêje em ê guh bidin wan û xelasî jî di xeberdana wan de ye. Gerek em bibêjin. Keremkê.